Ê me barê alox kir. Tamam. Me eylemek yansıma basın da qede eyleme tamam. Ê yansıma çapemenî bê ne? Rast rast. Ê tamam. Tam bir yerinde sicil falan şu bu atar. Ê tamam. Ê peki îro agahî bidin andoxane? Valla zahmetî. Ê tamam. Ê yanî ê hevalê min ê andoxane kirine ne? Ere ere. Ê tamam. Birayê çêçek de şêzin orada. Çarê mehê. Çarê mehê. Çarê saat 8:50 de. Çarê saat 8:50 de. Aracekî. Aracekî. Nêzî 3 ton teqemenî balkirî. Nêzî 3 ton teqemenî balkirî. Girêdê Amedê. Girêdê Amedê. İl Emniyet Müdürlüğü. İl Emniyet Müdürlüğü. Girêdeyê vî. Girêdayê vî. Çevik Kuvvet Binası. Çevik Kuvvet Binası. Û Terörle Mücadele Binası. Û Terörle Mücadele Binası. Li hemberî vana. Li hemberî vana. Heval çalakiyek fedayî derdixin. Heval çalakiyek fedayî derdixin. Esnayê teqandinê de. Esnayê teqandinê de. Rê de otobûsek. Rê de otobûsek. Û transîtek derbas dibe. Û transîtek derbas dibe. Vana jî bi teqînê re bandor dibin. Vana jî teqînê de bandor dibin. Ev çalakiya qehremanî. Ev çalakiya qehremanî. Heval Kemal Xûnreş pêk tîne. Heval Kemal Xûnreş pêk tîne. Ev çalakî. Ev çalakî. Tecrîdeke li ser serokatî. Ji bo tecrîda ser serokatî. Êrîşên dewleta Tirk. Êrîşên dewleta Tirk. Li ser destkeftiyê Rojava. Li ser destkeftiyê Rojava. Û êrîşên ser gelê Bakur. Û êrîşên ser gelê Bakur. Û vî pêvajiyên dawî de. Û vî pêvajiyên dawî de. Hevalên ku şehîd ketine. Hevalên ku şehîd ketine. Ji bo tolhildana wan hatiye derxistin. Ji bo tolhildana wan hatiye derxistin. Agir ya bira. Tamam Alo. Heval godara. Ya onu Kemal Hakkari diye raporlarda öyle de tamam. E tamam. O da tabu dest pê kirin. Rast rast.